بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Rabbi eşrah li sedri ve yessir li emri. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Îro bi rastî jî bernamekî ê pê taybet ku bi taybetbûna wî jî heqîqeteke em ê di vî bernama hanê de înşallah û teala du heb heqîqetê jiyanê fêm bikin. Lewra roja destpêkê heya îro Ev ked û emega Îhya TV mîmarê wî yê yekemîn em dikarin bibêjin Doktor Şêx Murşîd El-Xeznewî ye. Niha me berî jî ji we re gotibû hevalê ku dersê di Îhya TV de didin em ê bi wan re bernama çê bikin ka em dersê ji kî hîn dibin, em çi ji kî fehm dikin ku em wan hebekî di jiyana xwe de nas bikin li ser wî esasê Înşallah û Teala em ê ji we re heqîqetê bidin nîşandan. Ji bo wî îro me Doktor Şêx Murşîd El-Xeznewî kir nîvanê xwe. Em pêşî da Doktor erê em çiqa bi sîma nas dikin, bi fikrê wî nas dikin, bi axaftinê wî nas dikin, em hinek tiştê sewalê bi rastî jî ku heya niha me nebîstî em ji wî hîn bibin înşallah û teala wê samîmiyeta me hezkirina me ji aliyê wî de ya baş bibe û ya jî jê dûr keve. Lewra hemû tişt rast e ku meriv wan rast nas bike. Ji bo wî dibê me şêxê min tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatiye. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif, Xwedê Teala tewfîqa te bide, hafizê te be, silav bo te û hemû dost û hevalên ku li Îhya TV de li me guhdar dikin. Hêvîdar im ku ev karê ku em dikin te got yanî te ez dame pêş lê ez wacî heme karê we ji xwe tî Seydayê Şafiî ye, Mela Ebdullah ye, Mela Henefî ye, Xwedê Teala ji hemika razî bê, xizmeta we hemika li ber çava ye, Xwedê Teala wî keda we li erdê nexe înşeallah. Em hêvîdar in ku em karibin di van weşanê ku em dikin xizmeta vî miletê xwe bikin, ev wacibeke dikeve sukura me de, ji Xwedê Teala jî tewfîqê dixwazin înşeallah. Xwedê ji te razî be şêxê min. Tu bi xêr hatî dîsa ser sera ser çava re hatî. Şêxê min destpêkê de ez dixwazim niha em heqîqetek heye na em çiqa înkar bikin bibê wela wer nûne jê rastîkê ye ku wexta me re behsa ehlê Şêx Xeznewî kir ku meriv fêm dike bi rastî jî li alîkî yanî deriyê ilm û heqîqetê lewra însanê di wê derê de mezin bûye hemûya ji hewl daye ji bo heq tiştekî bike, xizmetekî bike û yek jî ji wan şehîdê şehîdê mezin Şêx Murşîd El-Xeznewî ye, Şêx Maşuq El-Xeznewî ye, yanî bi bedena xwe dahî ji bo ku rêya heq gav paşva gav nabin. Niha ku wexta me behsa xeznewiya kir, yanî em xeznewî çawa nas bikin? Yanî tu dikarî ji me re ewil behsa xeznewî bikir. Şêx Murşîd em paşê nas bikin. Xêra îmana te. Xwedê ji te razî be înşallah. Mela Yûsif Xeznewî malbatek e, wek her malbatê Kurda ye, ji eşîra Elîka ye. Ji Bakurê Kurdistanê ji xwe daketine Rojavayê Kurdistanê. Malbateke navê xwe yî paşnavê xwe Xeznewî standiye. Ji gundê Golê bi cî bûbûn, gund navê xwe jî gundê Xizna ye. Malbatekî gelekî normal e, dîndar in, misilman in. Yanî hin şêx û mela jî di nav wa de derketin. Erk û wacibatê dawa îslamî û riya paqijiyê şanî xelkê bikin dayîne ser milê xwe. Ev bi giştî malbata Xiznewî ye, malbatekî kurd e normal. Di van salên dawî de mixabin îhtîmal e ji ber ku bercewendîne şexsî hebin, dibê ku hin mearibne dî hebin, îro hin kes hene dixwazin malbata Xiznewî tenê bidine naskirin ku terîqet e û bidine naskirin ku malbata Xiznewî jî mensûb in, esyad in, Hesenî ne, Huseynî ne. Ti isbatê wilo jî nînin, ti wesaîqê bi vî rengî nînin. Malbata Xiznewî malbatekî kurdî normal e, ji eşîra Elîkiya ye. Bi eslê xwe ji Bayzîdê ne, ji Bakurê Kurdistanê. Vê taliyê hêdî hêdî daketine li Rojavayê Kurdistanê bi cî bûne û di wir de jî yanî di kesên ku malbata Xiznewî bi rê ve birine di destpêkê de Hecî Emîn birayê mezin e û ê birayê wî jê biçûktir Şêx Ehmed e ku her du jî ê Xeznewî hatine naskirin nisbet bal gundê Xizna ve ku gundeke nêzî 18 kîlometre ji Qamişlo, ji bajarê Qamişlo, ji bajarê Nisêbînê dûr e û hêdî hêdî karê wana, xizmeta wana li wê deverê dest pê kiriye û karê ku kirine şikir ji Xweda re yanî ne ku hema li ser astê Kurda tenê bû, li alema musulman de xizmet kirine ji nav miletê Ereb de, di nav Kurda de, di nav Tirka de xizmeta dînê Îslamê, de'wa Îslamê, paqijiya Îslamê şanî mirova kirine. Hicrekî û medresekî way gelekî mezin jî hebû bi sedên feqiya lê dixwendin. Fe malbatekî ilmê ye, malbatekî zanebûnê ye, malbatekî dîndar e, malbatekî oldar e. Şêxê min ez dixwazim wiha bêjim niha şehîd Şêx Maşuq El-Xeznewî yanî şehadeta wî 100% ku yanî ji bo çi pêk hat yanî li aliyê ilmê pê hat ya jî Kurd bû ji bo wî ew şehadet pêk hat. Yani tu dikarî ji me re hebekî bi kurtî qala wî behsê bike belkî em te xemgîn dikin biborînin lê bi rastî jî bi rastî jî em dixwazin hîn bibin lewra çima em dixwazin hîn bibin niha ku wexta dibê xêznewî dibê tarîqatin la te îro jî tu li tarîqata dinêrê yanî heşa dûrê cimetê û ew ê bi rastî jî wekî avekî şêlû û Hemû tişt di nav de gemar da jor da tê. Îja wî jî bi wî va girê didin. Em dixwazin ku hinek tişta zelal bikin. Yanî sewala min ji bo wî yê xisûsî. Xwedê ji te razî be înşallah. Di destpêkê de ji xwe me da xuya kirin ku malbata Xiznewî malbatekî dîndar e, oldar e, malbatekî ilmê ye. Di eynê weqt de jî yanî şêxîtiya terîqa Neqşebendî jî li dev wa bû. Ji bo xatirê ku em bidine xuyakirin meselê, wextê ku em behsa şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî dikin, nabê ebeden bi çi halî em nî behsa terîqê bikin. Ji ber ku Şêx Meşûqê Xeznewî ti îşê wî na bi terîqê nebû, ti îşê wî na bi terîqa Neqşebendî nebû, ewa ku bav û kalkî wî na li ser vê meselê berdewam dikirin. Yanî fikr û rê û menhecê ku Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî bo xwe hilbijartibû ku ke ji bo xizmeta miletê xwe pê bike, ew menhecekî dûrî meselê terîqa ye. Fe destpêkê de gerek em wê feslê bikin. Wextê ku em behsa malbata Xeznewî bikin, malbata Xeznewî malbatekî mezin e, yanî di esalê xwe de dîndar in. Di dema dawî de jî dibe ku hin kesê heta nedîndar jî tê de hebin, hin hene ku sofî ne, hin hene ku terîqetçî ne û hin hene ku îşê wan bi terîqê nîne ebeden. Şêx Meşûqê Xeznewî mirovekî misilman bû, ehlê ilmê bû, ehlê zanebûnê bû, lê di eynê weqt de jî îşê wî bi meselê terîqê evna nebû. Ev yek. Nuqta di du e, wextê ku em behsa şehadeta wî bikin ji aliyê rejîma Be'sê Sûrî de, Mela Yûsif em nikarin her du tiştên ku te anî ziman jî em ji şexsiyeta Şêxê Şehîda derxin. Yanî hem beşî wî kurdîtî, hem beşî wî ilm û zanebûn, em nikarin her dika jî ji du dûr bikin ku bûne sebeb û sedem ku gihişte ku şehadetê. Ji ber ku mirovê kurd kurdîtiya wî na tenê yanî xayîntî bû di çavê rejîma Be's de. Hema kurd bê Bes bê ku tohme pê ve bêne zelqandin. Jê zêdetir vê ceyekî weke wextê ku şexsiyetekî weke Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî tê, oldar, dîndar, bi şaş û bi cubbe, bi ilm, bi zanebûn û rabê wî ilmê xwe wê zanebûna xwe hemikî bi kar bênê ji bo xatirê piştgirtiya wê êşa miletê xwe bikê û wî dengê wî miletê xwe bi wê hereka xwe Dengê vî miletê hana bigihêne alema îslamî, bigihêne alema derve. Ji ber ku Şêx Meşûqê Xeznewî ne hema kurê Qamişlo tenê bû. Yanî belkî rojên ku li Qamişlo derbas dikir gelekî kêm bûn ji wan rojên ku li dervê Qamişlo bû. Di gelek paytextên alema îslamî de Şêx Meşûqê Xeznewî nerîna xwe û. Derdê xwe û derdê miletê xwe digihande ziman, de yan jî li gelek welatên Ewropayê wextê ku hat derdê miletê xwe digihand, fe ew zanebûn û ew ilm û ew mal oldariya ku li cem Şêx Meşûq zaîdî ew hestê netewî kurdîtî evna her du yanî yanî bi hev re ka yanî bêne girêdan sebebekî gelekî esas e, reîsî ye, sedemekî gelekî mezin e ku gihişte yanî astekî şêxê şehîd e hê di gêncîtiya xwe de di 48 saliya xwe de şehîd ketiye yanî ji ber ku yanî di vir destkarim tiştekî bên me ziman yanî em li Rojavayê Kurdistanê em ji wan re dibêjin yanî em ni siyasî Yanî em nizanim belkî di urfê we yî yanî bakur de hûn ji wan re dibêjin mît ez an dikim yanî belkî hemî îstixbarat yanî îstixbaratên siyasî mît ez an dikim ji wan tê gotin li gorî ku ez zanim. Yanî carekê wextê ji carên ku daxwaza şêx kiribûn bo tehqîqê jê re digotin Digo berê Kurd xizmeta xwe dikin yanî berê partiyê Kurda hebûn, berê xizmetê wayî siyasî hebûn lê her tim me karîbû ku em wan karê wana bişkênin. Wextê ku Kurd xizmeta xwe dikirin me digo ev na komûnîst in, ev na nizanim na dîn in, ev na dijî îslamê ne, ev na wilo, ev na wilo, ev na wilo. Lê ku wextê ku te hatî û te raşte xîtma îslamê te li karê wa de ava ew tiştê ku ji Kurda kêm bû te da wan e. Ji ber vê yekê yanî yek ji wan gotinên herî giring ku Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî carê tanî ziman digo, digo ez xebîrê elgamê dînî me, luxm mamosta Mela Yûsif got çi jê dibêjin bombe yanî qumbele, bombe, luxmê ku di erdê de têne çandan. Bêje digo ez xebîrê wan bombê Bi rengê olê ew ê ku dibine asteng pêşiya miletê Kurd, digo ez ji wan mesela fêm dikim, ez ê wan wan bomba ji pîşiya miletê xwe rabikim. Fe evna hemi sedem bûn ku yanî di 2050 de Şêxê Şehîde di nav me de bar kir. Na şêx tiştekî balkêşê ew hebû yanî çima viya Tirkî di elema îslamê de yanî di nava îslamê de eqa fîtne û fesadî û eqa mesele çêbûn yanî tu wextê destê xwe dirêjî şêxekî dîrek yanî ku berpirsyarê dînekî nedikirin. Lê bi rastî jî ev ya yanî ku sebebê wî yê herî mezin ku şehadeta wî yanî mesela kurdî ku meselekê heq bû û bi rêya dîn kir yanî em dibêjin ku sebebê yekemîn kurdî bû, sebebê duyemîn jî bi heqî li ser rêya kurdî bû. Em dikarin were bibêjin gelo? Bêguman lê ji bîr neke jî ku ew fikrê şêxî olî, ew fikrê şêxî olî jî ne munasibî rejîmê bû. Yanî yanî fikrê şêxî olî û û piştgirtiya wî ji miletî wî re û hestî wî kurdewarî tu nikarî ji şexsiyeta Şêx Meşûqê Xeznewî cuda bikî. Ev yek. Di do Mele Yûsif ez ne li gel te me ku dibê ev cara yekemîn e. Yanî na Di van rejîmên ku yanî li ser dilê miletê Kurd rûniştine û te'd û zulm û îşkencê dikin, ji ber ku ew jî dizanin şêx hene û me digot çi şêxok hene yanî ew dizanin ew şêxên heqîqî, ew şêxên ku rastiya dîn ji xelkê re dibêjin û piştgirtiya heqiyê dikin, evna teşkîla xeterekê dikin li ser wan dîktatora. Ji ber vê yekê di dîrokê de her tim şêxê bi vî rengî dest li wan hatiye dirêjkirin. Qey tu ji bîr dikê şêxîdê mezin, şehîdê nemir Şêx Seîdê Pîran qey qey çawa bû şêxekî alimekî ku wek wînan nebû ji ber wî ola xwe yî paqij, ji ber wî dilsoziya xwe, ji ber wê piştgirtiya wî ji ola wî re bû sebebê ku hate daleqandin mixabin li li cehdê li cehdê Diyarbekir û Amedê de yan jî Şêx Ebdselamê Berzanî û berî wana yanî berî ku em bigihîne cem şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî fe her tim ev meşayixên û vî rengî evê ku yanî piştgirtiya miletê xwe kirine û piştgirtiya heqîqetê kirine û xwestine ku miletê xwe fêrî rastiyê bikin xwestine ku miletê xwe ji wê cehaletê derxin xwestine ku miletê xwe ew riya îslama paqij ewa cewhera safî şanî wan bikin ji ber ku em ji bîr nekin Mela Yûsif dînê îslamê mîna cewherekê ye cewhereke seraserî 1400 salî gelek toz, gemar, qirêj, cerasîm li derdora vî cewherê hane li derdora vî parçê zêr kom bûne kesin zane lazim bûn ku vî parçê zêr wek mirovê sayix. Paqij bikin, ciwan bikin, heta ku dînê safî şanî me bikin. Fevan şêxên ku xwe kirine qurban ji bo xatirê riya heqiyê, ewna ji bo xatirê ku razîbûna Xwedê bikin û ji ber wê yekê piştgirtiya edaletê dikirin. Na Seyda em dikarin aha bibêjin eger ku bi rastî jî yanî di rêberiya Şêx Seîdê Pîran Bediuzzamanê Seîd Nursî Şêx Maşûq El Xeznewî ku em binêrin eger ku mesela Kurdî yanî dînê heq ku bi rastî jî bi dînê heq bê zelalkirin yanî çareseriya wî 100% ji bo wî dijmin ditirse ku ewil ku yê wî dest pê dike ewil wan qetil dike ewil wan şehîd dike. Gelo ji bo viya lazim tê em çawa bikin? Ji ber vê yekê Mela Yûsif eger tu van salên dawî meyze bikî bi taybet li van êrîşên ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêbûn. Tu meyze dikî reklama dijmin her tim reklama wî bi rengê olî bû. Ji bo xatirê civaka xwe bidê qanekirin meyze bikin, miletê Kurd miletekî ne misilman e, miletekî muşrik e, miletekî dûrî olê ye, miletekî dûrî dîn e, fe her tim welew yanî di nefsa xwe de eger însanekî yanî zerra îmanê pê re hebe wê bizanibê ku çiqa nerastiyê dibêjê, çiqa neheqiyê dibêjê. Lê mixabin gelek cara em bi xwe jî dibine alîkar ji wê meselê re. Ji ber vê yekê ew çareserkirina ku tu dibêjê Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî berî niha jî ji me re gotiye. Demê ku digot, digot ey gelê Kurd, digot bizanibin dijminê we gelek hewldana didê ku we bikê dijminê dînê we, şiyar bin, dînê we ne dijminê we ye û ji ber wê yekê jî Şêx Meşûqê Xeznewî di xutbê xwe de, di dersê xwe de, di dan û standinê xwe de yanî tevl û guhertim jî digot, digot ez siyasetê nakim. Lê wextê got te lê diguhdar dikir belkî ku yanî axiftinî wî na ne kêmî eynî mirovekî siyasetmedar bû lê tevl û wê jî digot ez ne siyasetê dikim ez Paqijiya olê didime xuyakirin. Ol emrê min dike ku ez piştgirtiya edaletê bikim. Ji ber vê yekê gotinekî gelekî meşhûr hebû ji Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî digot, digot Xwedê ez Kurd dame. Eger Xwedê Teala ez Îfrîqî daba, ez li li Angola ba, ez li Cinûbê Îfrîqya ba, digot ti carî ez behsa çîroka Kurda nakim. Got ji ber ku derd nedî hene ez ê pê mijûl bim, ez ê behsa birçîbûnê bikim, ez ê behsa feqîrbûnê bikim, ez ê behsa malarya bikim, ez ê behsa îdizê bikim, lê madam Xwedê Teala îxtiyar kir ku ez nav miletê Kurd bimênim û îro ev miletê hane miletekî mezlûm e, bin tehdê de ye, bin îşkencê de ye, dînê min emrê min dike bi wekhevî, bi edalet, ji ber wê yekê ez piştgirtiya vî heqê ha dikim. Werin ser mijara xwe em parî jê dûr ketin lê evana sadece didin naskirin ku Şêx Murşid El Xeznewî kî ye. Yanî em çima dibêjin Doktor Şêx Murşid El Xeznewî? Yanî ku ji bo ku meriv bibe doktor lazim tê di ilmek da meriv bi rastî jî mamostekî yanî herî baş be. Yanî di wî heqîqetê de zanayîstî yanî xwediyê zanayîkî pak û zelal be. Yanî ez dikarim yanî tu dikarî ji min re wî pirtûka jiyana xwe ha bi kurtayî ji me re bêxêra îmana xwe. Mele Yûsif yanî te dît meseleyê doktorayê meselekî akademî ye û belkî di nav civaka oldarên Kurd de gelekî dereng jî dest pê kir. Ji ber ku heta berî em karin bêjin berî 20 sala, berî 25 seh salî yanî belkî exlebê me bi wî rengî hicrê me yî ku li gelek gund û bajarokê Kurdistanê hebûn, Feqî diçûn li wan hicra dixwendin heta ku dibûne mucaz, demê ku dibûne mucaz dibûne mela û diçûn xizmeta xwe li gunda dikirin, eger jî medresek vekiribane dibûne seyda û ev mesele wesellallahu we barek. Yan jî mirovekî çûba cem şêxekî emel û silûk kiriba ku bûba xelîfe ku ew jî vegeraba bûba şêx. Fe ev mesela akademiyetê rastî di nav civaka me de kêm bû yanî di vê dema talî de hat, di wextê me de ew mesele li meydanê bû fe me xwendin kiriye. Hem me xwendina hicra jî kiriye, hem me xwendina kitêbê rêzê jî kiriye û hem jî me xwendina ewa ku em bi rengê dibêjin em bi rengê nîzamî yanî bi rengê sistemî ku tu bikevê merhela unîversîte û tu bikevê merhela macistêrê de û tu bikevê merhela doktorayê de. Di destpêkê de min salê xwe yî destpêkê de di xwendina şerîetê de di sala 1988 de min li cem malbata kalkê xwe xwendiye li gundê Til Me'rûf di hicra wa de min destpêkê de li wir dest pê kir. Piştre min di sala 89 de. Ez çûme bajarê Helebê li hicrekê li wê dê gelekî bi da nav û deng e, naskiriye, ku jê re tê gotin hicra medresa Kiltawiyê. A Kiltawiyê min li wir qederekî ez mame, piştre jî ez hatime bajarê Minbicê ku li wê dê jî hicrek hebû ku dihate naskirin bi hicra Darul Erqem. Darul Erqem jî eger yanî navekî dîrokî ye di ehdê sehabîya de, di ehdê pêxember de aleyhî selatu weselam ku yanî malek bû ku pêxember aleyhî selatu weselam tê de kom dibû demê ku bi eshabê xwe re demê ku hê daweta îslamê bi rengê sirrî bû ne bi wî rengê hişkere bû. Me xwendina xwe li wir jî temam kir, piştre ez hatim kulliya usûl dîn min xilas kiriye, piştre min macistêr li kulliya ewzaî xilas kiriye, piştre min doktora xwe yî ewil min Pakistanê xilas kiriye û ez niha di merhela doktoraya di dua de me min berî du roje eyn min rîsala xwe yan jî em bê çi pirtûka ku min nîvisandiye berî du roje min şiyandiye ez niha doktora di dua li Camîa Îslamî li Misrê nî pêşkêş dikim hêvî darim ji Xwedayê mezin înşallah ez dibêjim belkî di vê heyva werê de heyva piştre belkî di wextê yanî danûstandina wê de bi guftûgoya wê de bê em bistênin. Fe ji bilî wê jî meselen ez li gelek hicra jî mame. Ez li Siûdiyê li cem gelek alimên mezin jî ez mame min xwendiye. Ez yek ji wan feqiyê Şêx Ebdullah bin Cibrîn im. Ez yek ji wan feqiyê ku min xwendiye li cem Şêx Ebdurrehman bin Nasir el Berrak. Min xwendiye li cem Doktor Ebdurrehman Salih el Mehmûd. Min xwendiye li cem Doktor Ebdurrehman el Hecî. Yanî min cem gelek ulema jî xwendiye hem ulemayên ku em bêjin ê selefî bûn hem ê sofî bûn. Min li dev her du îtîcaha de jî xwendiye. Dengê te nîne Mela Yusuf. Ez aha bibêjim ji te re Xwedê xêra te qebûl ke ilmê te zêde ke niha pêxemberî Xwedê Teala bê îrada însana nava qûlê xwe de hebek însana dibijêre hildibijêre û didê. Niha şêxtî ne mîna peyxemberiyê şêxtî bi fe'l û emel û xebata însana pêk tê. Ma yê însanê dibin şêx hema ji diya xwe de dibin şêx ya jî ev ya yanî mana şêxtiyê çi ye tu dikarî wê ji min re ewil vebikê. Lewra di wê derê de ez dixwazim tiştekî muhim hîn bibim. Çavê te lê dibê şêx yanî nêta te û şêxîtiyê heye yanî ji bo ji bizanibim. Ji ber ku ji ber ku ji ber ku karê şêxîtiyê jî hema karekî yanî nehesan e ha. Yanî du şêx jî bi cihekî rûnin jî yanî tehmûla hevdû nakin. Fe eger nêta te û tu bibê şêx ez û te mê nikarin bi hev re berdewam bikin. Yanî di serî di beroşekê de nayêne kelandin. Seyda tu xêra xwe kamera xwe baş pê bike ew kamera te hinek cara diçê tu wê eyar bike xêra îmana xwe. Ez dixwazim tu ji min re bibêjî yanî mesela şêxiyê çima ez dixwazim ji te bipirsim lewsa ilmê tasavvufê Yanî di rêya tarîqata de ku meriv dibe şêx, ku ew tarîqata ku îro di nava civatê de an jî ku wexta me qala bav û kalê te kir, ew tarîqata Naqşîbendî ku destpêka wî, em li wê derê dinêrin, yanî cudatîkî pir mezin heye. Lewra berê tarîqatê berê de ku însanekî têketa biba sofî, gere ilmê şerîetê bizanîba. Yanî ilmê şerîetê nizanîba nikaribû têkete. Lewra digot ev rêya hanê rêkî pir bi sir e ku te ilmê heqê nizanibe wê te bibin herin cin û şeytan te bibin her. Îro em dinêrin her kes bûye şêx û milet dev û dorê xwe tov kirin û û çavê xwe digirin Xwedê zikir dikin û dibê yê heq em in. Yanî ez dixwazim ji bo wî ku tu vana hevek zelal bikim ew sewala ji te kiribû. Kerem ki şêxê min. Xwedê ji te razî bê. Mele Yûsif niha te dît sistema şêxîtiyê di destpêkê de di îslamê de nîne. Bere em xweşik yanî meselê tertîbî wernê de. Di dînê îslamê de mewdûê şêxîtiyê nîne. Gotina şêx di eslê xwe de gotinekî erebî ye. Bi eslê xwe jî tê gotin ji wî kesên ku xudan emr e yan ji rûspîkî civakê re ye. Rûspiyê civakê jî ne lazim e xudan emr bê yanî mirovekî xuyayî bê. Fed eslê xwe de gotina şêx bi vî rengî ye. Hêdî hêdî bi demê re kesên ku dibûne mala û alim di ilmê îslamê de ji wan re dihate got şêx û ferqa wan ji hev nebû. Hemî şêx bûn. Yanî her yekî ku ilmê îslamê xwendibe dibû şêx. Fe îro jî eger hûn vegerin nav civaka ereba de, cem ereba de mala nînin. Mala, feqî hemî kes şêx e. Cem civata ereba de hemî kes şêx e. Wek yanî mustelehat in yanî gotin in civak wêna nas dike. Niha yanî kesê ku li Ewropa ne Yanî niha tu li civaka me meyze bike tu em dibêjin em dibê îmamê Şafiî, em dibê îmamê Henefî, Em dibê Îmamê Malikî di civata me de di urfê me musulmana de heta ku mirov bibe îmam yanî yanî emrek lazim e jê re ku biwestê tê de di ilmê de. Îro di Ewropayê de em hemî jî navê me îmam e. Niha ez di civatê de navê min ne Şêx Murşid e. Di nav civata Norvêciya de navê min Îmam Murşid e. Yanî eger tu navê min û navê Îmamê Şafiî denê ber hevdu ferqa min û navê Îmamê Şafiî nîne ji di heys û nav de. Lê wella ferq min gelek heye çi ez û çi Îmamê Şafiî li kû dirê hene. Meqseda min jî çi ye? Ino civak gelek caran mustelehekî, gotinekî bi kar tênê û îstixdama wê dike. Îro her yekî ku melatiya camiyê dike, ez mecbûr im Mela Yûsif daxwaza lêborînê dikim. Daxwaza lêborînê dikim. Kamera me biçekî îş lazim bû jê re. Tamam. Di urfê me civaka musulmana de bi giştî de şêx her însanekî go yanî go ilmê îslamê xwendibê, ilmê şerîetê xwendibê mirovekî şêx e. Di civaka me kurda de yan jî dikarim bêjim belkî di civata ecema de bi giştî jî yanî îstixdameke dî jê re hate kirin. Mirov Incex bibê şêx di du riya de. Yan divê tu kurê şêxa bê heta ku tu bibê şêx welew tu ji ilm tiştekî fêm nekê, welew tiştekî ku dîndariyê jî bi te re nebê û îro hûn dibînin gelek kes hene şêx in ji ber ku zarokê şêxan e di rik'eta jî li mêjê nakin. Belkî xudanê dîskotêka bê jî û navî wî na şêx e mixabin me'elesef yanî û yan jî eger mirov herê cem şêxekî, şêxên terîqê, silûkê bikê û di wir de bibê xelîfe û vegerê nav bajarê xwe li wê dê vê cê de'we û îrşadê bikê, eva ev jî bû şêx yanî. Lê yanî ev her du riyên ku îro di nav civaka kurda de hene ku mirov bibê şêx, îro ev in, ya divê tu kurê şêxa bî û kurê şêxa otomatîkî yên şêx e, xwendevan bê, nexwendevan bê, ji şerîetê fêm bikê, ji şerîetê fêm nekê, Dîndar bê, nedîndar bê, dînkirî bê, dînfirotî bê ferq nake. Madam kurê şêxa ye, navî wî na şêx e û mixabin îro yanî ne hewce ye ku ez delîla jî bênim. Her yekî li derdora xwe mêze bike wê van nimûne û van nemûzeca bi deha wê bibîne derdora çavê xwe. Niha şêxê min ez dixwazim sewalek aha bikim. Niha îro ku wexta tu lê dinêre qirêjayiya dînê Îslamê yanê bi rastî jî ji destê bi destê van însanan pêk tê. Ez ne li gel te me qirêjiya dînê Îslamê ev gotin ez ne muwafiq im li gel te. Ê tu cem min ne ez bibêjim. Ez aha dibêjim yanê yê dîn lewitandin. Ah temam aniha gotina te serrast bû. Erê, yanî yê dîn lewitandinin, pirê wan ew in. Ku wexta însan li wan dinêre, şexsiyeta wan dinêre, li emelê wan dinêre, li halê wan dinêre dibê wela eger misilmanî aha be nabe misilman jî. Yê herçiyê misilman jî gijê dûr ketin û çûn. Ev hedîsa Pêxember aleyhi salatu weselam Mela Yûsif. Ev hedîsa Pêxember aleyhi salatu weselam. Pêxember aleyhi salatu weselam ji me re îşaret dike di hedîsekî xwe yê mubarek de ji me re dibêjê Ji elametên roja qiyametê ku ilm û zanebûn ji nav civatê rabê. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dê diyarkirin çawa wê ilm û zanebûn rabê. Ne ku wê Xwedê Teala wilo ilm ji nav sîng û mêjiyê mala rakê dibê. Na, dibê alim wefat dikê, civat alim nav de namênin, Xelk ne gonxeşîm, cahil, nezan ji xwe re dike rêber, ew ê rêber jî xeşîm e di dînê Îslamê de, xelkê berê wa dide riya şaşiyê, feyudillu we yudillu. Fe ev rengê ku mixabin îro ku di civatê de çêdibe, gelek kes hene bi navê şêxîtiyê îro xwe dine diyarkirin, gelek kes hene ku bi navê terîqê xwe dine diyarkirin, mixabin yanî îsaa ku li dînê Îslamê dikin yan jî em bêjin Te'da ku li dînê Îslamê dikin yanî te'dekî gelekî mezin e û çawa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Înne minkum muneffirîn, hinek ji we hene dilxelandinê çêdikin bi xelkê re di dînê Îslamê de. Ew ê ku dilxelandinê çêdikin netîca ku cahil e, netîca ku mirovekî nezan e lê ketiye dewsa mezina de. Wextê ku ketiye dewsa mezina de û netîca ku cahil e berê xelkê dide riya xirabiyê. Min te çiqar re çima rêya te aqasa dirêj kir? Ez tê me ji bo wî ku însanê me guhdarî dikin me fêm bikin. Niha Îhya tevê yek ji hucrayê yanî ji wan medreseyê Kurdistanê ye ku armanca we ew e. Niha ku wan van tiştê ku te behs kir heya aniha anî hat. Yanî armanca ku win vê dera da yanî Îhya TV ku we viya vekir gelo armanca we bi rastî jî teqîbkirina tarîqeta Xeznewî di riya Îhya TV de ye ya jî bi rastî jî ew dînê ku di riya tarîqê de hatiye lewitandin paqijkirina wî hûn dikin. Hûn dikarin ji me re şîrove bikin ya xêra xwe? Heyye ala selah, heyye alel felah, her kes guhdar bike, ê ku dengê min nekiriye berî niha ber niha jî guhdar bike, ne di Îhya TV de, ne piştî Îhya TV de, ne berî Îhya TV de, çi îşê murşid bi terîqa nîne, ne terîqa xeznewî ne terîqa nexeznewî. Ez mirov û terîqa tiştekî ji ev re nabêjin. Ez mirovekî dûrî Tarîqa me. Fe ji bo xatirê ku bibe bersivekî gelekî wilo konkrêt ji wê bersiva te ji suala te re Mele Yûsif gelo hûn hatine di Îhya TV de û hûn dixwazin riya Tarîqa Xeznewî berdewam bikin. Heyye alel selat, heyye alel felah em nehatine ku ne Tarîqa Xiznewî, ne Tarîqa Neqşebendî, ne Tarîqa Rîfaî, ne Tarîqa Qadirî, ne Tarîqa nizanim çê, ne tesewufê ev qaçîrokê hana li dev min nînin. Em hatine dînê heq şanî xelkê bikin. Em hatine rastiya dîn şanî xelkê bikin. Em hewl didin ku Xwedê Teala qudretê bidê me, îmkan bidê me, ew zanebûna ku Xwedê Teala daye me hinekî, em wê riya paqijî ku em ji dînê Îslamê fêm dikin, em pêşkêşî miletê xwe bikin. Em dibînin Berî me jî rêberê me dîtine, berî me rêberê me Şêx Meşûqê Xeznewî dîtiye, berî me rêberê me Ehmedê Xanî dîtiye, berî me rêberê me Seîdê Kurdî dîtiye, berê me Şêx Seîdê Pîran dîtiye, dîtine ku çawa cahilbûna civakê di derheqê dîn de bû sebebê felaketên ji bîr nekin, gelek cara yan jî di serhildana Şêx Seîd de gelek şêx û melayên terîqê hebûn û bi taybet jî şêxên terîqa Neqşebendî hebûn, netîca ku ketine bin destê dewletê de û bin destê di sistemê de xwe ji pişta Şêx Seîd jî dane alî. Fe em hatine ku em riya rastiyê şanî xelkê bikin, di riya Qal Allah we qale Resûluhu, Xwedê got, Pêxember got, Go rojekê we ji me hez kir go em daxwaziya mirîdbûnê li we bikin, nedine dûv me. Dibê go şeytan rojekê bi me bilîzê ha. Ji ber go şêxîtî wele xweş e. Yanî mirov destê te maç bike, mirov ser çoka were li cem te, mirov xulamtiyê ji te re bike, mirov ubûdiyetê ji te re bike. Yanî nefsa însan dibê go şeytan bi nefsa însan bilîzê. Dibê ku rojekê ji roja şeytan li dora min herê werê. Eger rojekê jî min de'wa terîq û sofîtiyê û û van çîroka min we kir nedine dûv min heyye alel selah heyye alel felah nedine dûv min. Wey Xwedê ji te razî bi. Welle ev ya te hevek dilê min jî xweş kir lê bi rastî jî dilê dilê hemû însanê na çima min ji ew sewal kir ji te zanistê yanî pir însan şîrovê wan di gotinê wan de viyayê lê ez dixwazim ana tu ji min re îja hebekî behsa Ihya TV bike we medresekî dest pê kirî Xwedê xêra we qebûl ke înşallah teala û ez dinêrim yanî di medresê de jî Xwedê xêra wan qebûl ke alimê bi rastî jî yanî ku ilmê heq bê daxwaz rava însana didi di vê dera de li hevdu tov bûnin înşallah teala Xwedê teala bi wan re. Yanî armanca we pêşerojê de çi ye? Te du mesele binê wan yanî te du mesele bi rastî jî da xuyandan te got ya yek ku eger dijminê Kurd bizanibû Kurd bi dînê xwe rêya xwe diyê ku ewil dirêjê berpirsyarê wî dike we viya anê hat ziman ya du diya yanî evî xebata we ana hûn dixwazin bi çi awe yanî encama we bi çi ye hûn ehlê xwe bi dînê xwe bidin naskirin xilasiyê bi wî awayê ravayê ehlê xwe û revayê xwe bidin ya jî hûn dixwazin bi rastî jî rêya heq revayê hemû însana bidin lê ehlê we jî gava li pêşiyê bigere. Tu viya dikarî ji me re xêra xwe şîrove bikî xêra îmana te? Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Ji me zêde ye ku em ehlê xwe fêrî dîn bikin. Miletê me, ehlê me hemû dîndar in elhemdulillah. Ji me zêde ye em wêna bikin. Lê çiqa dem derbas dibe û bi gel bi bi sedemê gelek mesela dibê ku siyasî bin, dibê ku bercewendiyên şexsî bin, dibê ku bi sebebê terîqa bin gelek sedem hene. Ev ola ku civaka me pê behwermend e û pê serbilind e yanî şaşî ketine meselê de. Ji ber vê yekê. Wezîfa ku Xwedê Teala avêtiye li ser pişt û sukra alima, wezîfa ku Xwedê Teala avêtiye li ser sukra feqî û mela û şêxa, wacibê yekem ew e emrê bi me'rûfê û nehya munkerê. Emrê bi me'rûf û nehya munkerê yek ji esasiyatê wê ne, yek ji bingehê wê yê herî esasî ku tu civaka xwe tu fêrî riya rastiyê bikî. Pêxember eleyhî selatû weselam ji miletê xwe hez dikir. Ji ber wê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz wextê ku daket jê re got ku here destpêkê de here ehlê xwe û malbata xwe û eşîrê xwe û gunda xwe gundê xwe û bajarê xwe ji wan re bêje we enzir eşîretekel eqrebîn ji eşîra xwe dest pê bike. Îro em dibînin ku civaka me bi sebebên gelek mesela de gelekî paş dikeve ji aliyê ola xwe ve. Ev yek ji aliyekî dî ve gelek xirabî, gelek şaşî, gelek kêmasî dikevine nav civaka mey Kurda de. Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dê diyarkirin dibê Ji ev ilmê hane, ev zanabûna hane dibê ji her selefek xelefek di rajiyê de. Ji bo xatirê ku rastiya dîn şanî xelkê bikin. Ayeta Qur'ana pîroz jî dibêjê dibê felewla nefera min kulli firqetin taifeten liyetefeqqehu fiddîn ve liyunziru qewmehum ayet heke min ji bîr kiribê qewmehum ew ehlehum qewmehum îza reci'u yanî hin kes ji civaka misilman yan ji civaka kurd ji civaka êdî derdikevin xwe fêrî zanabûnê dikin xwe fêrî ilm dikin ji bo xatirê ku vegerin riya rastiyê şanî civaka xwe bikin. Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re dibêjê dibê men seleke tariqan fil ilm seleke Allahu bi sehhele Allahu lehu tariqan fil cenne Dibê ew mirovê ku di rêka alimtiyê de, di feqetiyê de, di zanabûnê de dimeşê, dibê Xwedê Teala hesanbûnekê rêkê jê re derî jê re vedike li bal biheştê. Fe ev wacibek bû di sukra me de. Di eynê weqt de jî em dibînin ku çiqa înformasyon, melûmat, ê şaş ketine nav civaka me de ta derecekê ku dikaribê bêjê îro dînê îslamê dînekî xerîb e di nav civaka kurd de. Netîce wan melûmatên şaşî bi rengê xelet ji we re hatiye gotin. Mixabin destê dijminê Kurda pê heye. Ji ber ku dijminê Kurda her tim hewl dan ku ji xelkê re ji alema îslamî re bidine xuyakirin ku Kurd ne misilman in, Kurd dijmin in. Destê partiyê me yê siyasî Kurd tê de heye. Ji ber ku her tim gelek cara partiyê me yê siyasî hên ji wana hebûn, hewl didan ku miletê me yê Kurd bidine fêmkirin, sebebê ku heta îro we heq û mafê xwe nestandiye dînê Îslamê ye. Ne divegerandin bal qusûra xwe, ne divegerandin bal kêmasiya ku pê didene, dixistine nav sukra dînê Îslamê de. Sebebê sisiya şêx û melayên musulman e, bi taybet ê terîqa di nav civaka Kurd de bi taybet ê terîqa Neqşebendî, destê wana jî di vên meselê de heye, ji ber ku terka dîn kirin bi xwe meşxûl bûn, bi bercewendiyê xwe meşxûl bûn, her şêxek ji wan şêxa jê re bes bû ku xelk bi navî wî sond bixwe, bi serî wî sond bixwe, perê xwe bidinê de destî wîna maç bikin û korî madiya xelkê kirî, kî giha heqê xwe nega ne xem e. Ev her sê sebeb dijminê miletê Kurd, partiyên siyasî, şêx û melayên Kurda ev her sê gunehkar bûn ku îro ev kêmasiya hene ku ketiye nav civakê de. Em û Seydayê Mela Henefî û Mela Şafiî û Mela Ebdila û Xwedê ji te razî be Mela Yûsif em hewl didin, em nikarin bêjin em îdia bikin heqî tev li dev me ye û em nikarin bêjin wela em ê vê ferag û vê kêmasiya ku here em ê hemikî dagirin lê madam Xwedê Teala nefesek daye me, madam Xwedê Teala îmkanek daye me em ê wê îmkana ha xwe heta roja dawî jî bi kar bênin, xizmetê bikin, pêşkêşî miletê xwe bikin, roja qiyametê bi kêmanî eger em tiştekî ji li ser nexin bi kêmanî rosipî em herne huzûra Xwedê Teala em bêjin ya Rabbî Ew zanebûna gulce me hebû me ji miletê xwe re pêşkêş kir. Ji ber vê yekê jî Mela Yûsif ez gotina xwe berdewam bikim, me niha me bi dest îhyayê kiriye û belkî berî niha di xelekekê de min got jî karê me di îhyayê de ne karekî di asta bilind de ye. Me çav xelkê kiriye. Em teqlîda xelkê dikin. Em teqlîda ereba dikin, em teqlîma teqlîda tirka dikin, em teqlîda pakistaniya dikin, em teqlîda somaliya dikin. Em ne li astekê bilind in, em gelekî paşmayî dimên di van mesela de. Lê tev li wê jî em hatin û em kar dikin. Îro me dest pê kiriye ku em wan hicrê xwe yî teqlîdî em îro bêne ser onlaynê, lê planê me yî mezin jî ew e ku em bigihine merhela akademiyetê ku camîe bê avakirin înşallah. Şêxê min wala sewalê min ê dinê min giş ji te dikir ez êdî wan nakim çunkî te git bersiv da ne hewciyê jî. Lê ez dixwazim ez dixwazim te zêde eciz nekim ez dixwazim sadece sewalekî kin ji te bikim. Xwedê Teala xêra we qebûl ke înşallah û Teala. Ez bawer dikim însanê ku heya niha bi rewşekî cuda kelîme digotin û tişt dianîn ziman bersiva xwe girtin hemûya. Lê ez dixwazim tu ji min re aha vî belaw nusûbetiya ser alemê de hatiyê yanê şîrova sala 2020 û 2021 wê çil pêşiya me bê û armanca me armanca Ihya TV armanca Ihya TV pêşerojê de van hucrayê wê di hinek merkeza de înşallah û teala wê ava bikin an na tu dikarî wê agadariyê xêra xwe aha bi kurtayî ji me re bibêje em ji te re bên xwe ji te razî bin. Ji xwe ji Xwedê Teala dixwazin îro yanî ev musîbet û ev belaa ku îro li dinyayê bela bûwe ya Rebî em ji te rica dikin bi navê te û bi esmaê te yî husna bi sîfatê te yî ula ku tu vê musîbeta hana ji nav beşeriyetê û însaniyetê timamî rake înşeallah. Em derbasî sala nû dibin bi wê hêviya mezin bi wî dilê xweş Ew qarojên ku derbas bibin bi zehmetî, bi giranbûn, bi kul, bi derd, mirov divê berê xwe her tim bi wî rengî bêhêvî nebê. Her tim divê mirov hêviya wî hebê. Em ê bi hêvî derbas bine sala nû. Em ê bi dilekî xweş derbas bine sala nû. Em ê bi wê husn û zanna me di Xwedayê me de ku înşaellah rojên xweşiyê li pîşiya me hene, em bi wî rengî derbas bine sala nû. Tevlû ku em di wê behweriyê de ne jî, Me'na sala nû ne me'na wê ne gerek mesaib û bela dûrî me bin. Ji ber ku berî niha eger bê bîra te di roj duho de bû ezan dikim di pirsekê de te ji min kir yanî min da diyar kirin ku bela û musîbet jî kerem in ji cem Xwedê Teala. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî Ehesibe nnasu en yeqûlû amenna wehum la yuftenûn Madam tu mirovekî oldar î, madam tu mirovekî misilman î, madam te got eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah haziriya xwe bike ji musîbet û bela'a re. Madam te got eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah hazir be ji bo musîbet û bela'a. Ehesiben nasu en yeqûlû amenna we hum la yuftenûn we leqed fetennellezîne min qablihim. Fe em bi wî rengî jî derbasî sala nû dibin. Di eynê weqt de di îhyayê de rastî yanî hin karê me li erdê maye bi sebebê ku ev neçûn û nehatin heye îro di di dinyayê de lê eger ev bela û ev musîbet jî ji xwe ji nav me rabû yanî karê me planê me ê pêşerojê de hene di destpêkê de ku em cihekî planê me li Elmanyayê halê hazir di Elmanya de em cihê xwe vedikin inşallah di eynê weqt de jî ku em vî karê xwe em nizanim bi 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 Tirkî çi tê gotin bi Kurdî bi Tirkî em jê dibêjin î'tîraf yanî qebûlkirin ku hin camîatên îslamî karibin vî karê me î'tîrafê bikin xizmetê pê qebûl bikin. Biecibînin yanî bê ecibandin bê ecibandin di civata îslamê de. Tamam em di wê em ê wê xizmetê jî bikin înşeallah lê te dît ji ber ku niha sebebê neçûn û nehatinê em nikarin yanî van mesela bikin Fe di pişiya me de ye jî înşallah. Şêxê min bi ê bi mesaj ji me re têne yanî elimê ku dixwazin tev li me bibin an jî însanê ku dixwazin van dersana guhdarî bikin her dem sewalê wan viya ye dibê gelo em bi çi awayê tev lê bibin ya yek ya duduya jî êm ez dixwazim tu bangekî mesajekî aha bi kurtî yanî ev rêya hanê ku te zelal kir ne armanca me tarîqat e ne armanca me tiştekî din e armanca me sadece gotinê Xwedê û gotinê Resûlê Xwedê yanî jiyana me ew e em ji bo wî dijîn banga te ji yanî alema îslamê ya kurda ra çi ye? Mela Yûsif yanî ez carna xuyayê mecbûr in carna em em bi hûn çi jê dibêjin em bi zimanekî ne diplomat em biaxivin. Em bilo bi zimanê civakî biaxivin. Erê, bi gundî. Bi gundîkî, em bi gundîkî biaxivin. En êgo me nas dikin. Êgo me nas dikin û me nas dikin. Û êgo me nas nakin murşid rojê go yanî ji bo xatirê û nebin wela reklameke xwe îlamî mîdya dike. Di jiyana xwe de ez gihame astê bilind di mîdyayê de. Roja ku xelk yanî ev enternet û Facebook kêm bûn el ser televîzyona min program çêdikirin. Seydayê Şafiî li ser televîzyona program çêdikir. Mela Henefî muftî bû. Yanî ji bo xatirê mirov bizanibê. Eger hûn bêjin jî wela ji ber peraya wela bira elhemd û şikir ji Xwedê re heta niha me dawa tişkî nekiriye û em dea dikin saya Xwedê û sosyala Ewropa em ne mihtacê yekî ji we ne jî. Şikir ji Xwedê re. Em dea dikin şikir ji Xwedê re saya Xwedê û sosyala Ewropayê em ne mihtacê yekî ji we ne jî. Fe ji bo xatirê hûn vê meselê jî baş bizanibin. Rast e, em ê muhtacê alîkariyê bin ji bo xatirê yanî planê me, meşrû'ê me yê pêş pêş de werê, lê wella em jiyanê xwe de elhemdulillah em mebsût in, em razî ne, em karê xwe dikin, xizmeta xwe dikin. Ê herî ji me kêm, ê herî ji me kêm ê gor ser sosyalê ye yanî. Sisê eger fikra xelkê de jî go yanî em hatine sistema çêkin, em şêx in û mesela ji me re qedaye û êdî serokê civaka bû, êdî muftî bû, em gihane astê bilind yanî em têr bûne. Yanî ji bo xatirê go hûn wan fikra ji serê xwe derxin. Em têr bûne ji wan mesela. Em hatine sadece xizmeta we bikin. Zêdeyî ku em xizmeta we bikin em de'wa tiştekî li kesî nakin. Tiştekî me bi kesî re nîne. Em hatine ku em dînê Xwedê xelkê ji xelkê re bêjin. Em hatine ku dînê Muhammed eleyhi selatu weselam ji xelkê re bêjin. Em hatine ew rastiya ku li cem me heye em miletê xwe fêr bikin. Zêdeyî vê ne tiştek li dev me nîne Mela Yûsif. Ya di duwa te got seyda hene. Ew seyda û ew melayê ku dixwaze tevlî me bibe, bes e ku hema ji me re îşaretê bide di riya di riya messengerê de, di riya email de em ê pey wî bikevin. Seyda û melayê ku dixwazin tevlî me bibin, xizmetê me re bikin, kar bikin, bes e ku hema nîv îşaretê bidine me, em ê li pey wî bikevin, em ê jê rica bikin, em ê xizmeta wî bikin, em ê xulamtiya wî bikin. Ti pirsgirêk me re nîne, em xizmeta ilmê dikin, em xizmeta zanebûnê dikin, em jê kêm nabin. Her seydak, her melak dixwazê vî karî bi me re bike, muşarekê di vî karî de bike, vê zanebûna ku Xwedê Teala dayê de bê bê terefbûn, em ne girêdayî ne partiyên siyasî ve ne, em ne girêdayî ne dewleta ve ne, em ne girêdayî tiştekî ne, em ne girêdayî ti hêz û îstixbarate ne, ber dilê we rehet bê. Ev planê ku me çêkiriye, ev programê ku me çêkiriye, Xwedê Teala jê razî bê 300 euro Mela Yûsif daye û cezahullahu xeyran. Ji bo xatirê hûn bizanibin yanî ne ne hêzên dewleta dûv me de hene û ne tiştine başqa. Em feqîr belengaz in, em li gorî halê xwe û îmkanatê xwe xizmet dikin. Her seydak, her melak dilî wî tê de heye, dixwaze vî karî bi me re bike, bes e ku nîv îşaretê ji me re bişkêne ser riya Facebookê de yan di riya email de em bi çav û serê xwe xizmeta wî dikin û em pey wî dikevin. Dost û hevalên ku dixwazin li me guhdar bikin ji xwe vekiriye yanî em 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 weşanê xwe em em diweşênin Mele Yûsif dikarin yanî nizanim tu jî vê nabêje bi kurmanciya xwe jî tu bêje û bi tirkî jî bêje yanî sefhê teqîb bikin Sefhê di nav xwe de bela bikin, vê sehîfeha, vê rûpela Îhya TV di nav xwe de bela bikin, zengîl bikin, qewîn bikin. Ji ber ku ew jî ji me re qewet e yanî hûn bizanibin yanî ew alîkariya ku hûn bidine rûpela Îhya TV ji me re piştgirtî ye yanî. Fe wextên ku hûn nav xwe de bela bikin dost û hevalê we de yanî wextê ku kesên ku li vê Îhyayê guhdar bikin yanî jimarên mezin bin ew jî ji me re piştgirtî ye û dilê me jî xweş dike û belkî me dihêlê me dehf dê ku em bêhtir xizmetê bikin belkî me dehf dê ku em bêhtir kar bikin fe ev jî ji we tê xwestin û kesên ku dixwazê di riya îcazê de yanî kesê ku dixwazê deblemê bistênê me berî niha gotiye email heye di riya emailê de wê karibê kontakê me re bike. Şêxê min Xwedê ji te razî be. Ez dixwazim agahdarîkê bidim ku hevalê me guhdarî dikin. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet niha ku eger tu rast bî wê dijminê te jî çê bibin. Bawer ke me wexta Îhya TV dest pê kir di demekî kin de me xwe gihand asekî êpê baş. Lê mixabil îro bi rastî jî bi seda însanê ku yanê nexwazin heq pêş ve bikevê şikayetê me dikin, tişt miştê ne baş dibêjin. Em ji wan re ha dibêjin, em dibêjin wele em we şikayet nakin, em ji we re tiştê ne baş jî nabêjin. Em ji we re dibêjin hûn çi bikin jî em ê rêya heq bibêjin. Ji bo wî em dixwazin ku yanî raca me ji we viyayê heya ku destê we tê dersê Îhya TV nav xwe de parve bikin. Lewra Îhya TV her roj seydakî me ders dide zaten Doktor Şêx Murşid El Xeznewî her roj roja şemiyê xisûsî li vira rûdinê bersiva pirsê we dide, sewalê we dide, ew sewalê ku serê we nav hevdu xistiye, ew sewalê ku bi rastî ji hûn muhtacê ku di riya heq de bê bersivkirin, ji bo wî xisûsî wextekî tayîn kirî ji bo we, ji bo xizmeta we, ev gotinê wî jî zaten îspata wî ye. Ji bo wî em dibêjin Xwedê ji we razî be, şêxê min em dawiyê de gotinê te dawiyê bigirin, em te zêde eciz nekin, lewra ez dizanim ku mecbûr e hê karekî dinê bike Xwedê Teala bi te re be inşallah. Mela Yusuf cezakallahu xeyran. Mala te ava Xwedê ji te razî be inşallah. Keda te Xwedê Teala li erdê nexê ya te û yan dost û hevalên ku me re xizmetê dikin. Tiştek nîne ez zêde bikim feqet sadece ez ê reklama xwe bikim vêce. Eger tu iznê bidê me em ê reklama xwe bikin. Serçava ehle İnşallah. Her roja ji xwe wek gote got em her rojê heftiyê em weşanê me hene. Roja şemiyê ez murşid xizmeta we dikim saet heftê êvarî saetekê ku ez bersiva pirsa didim. Roja yekşembê yanî lehdê seydayê me Mela Şafiî dersa Gayetul Îxtîsar didê ew jî saet hefte. Roja duşembê seydayê me Mela Abdullah Se'dî ew jî dersa Qur'ana Pîroz û zimanê Erebî didê ew jî saet hefte. Roja sêşembê seydayê me Mela Henefî ew dersa El Wecîz fî Usûl El Fiqh didê ew jî saet şeş e. Ji ber ku seyda li welat dimênê me ji ber wê yekê ya wîna saet şeş e. Roja çarşembê ez dîse murşid bi we re me ez xizmeta we dikim di eqîda îmanê de ya seydayê Ehmedê Xanî Ew jî saet hefte, roja pêşembê Seydayê Mela Şafiî dîse bi me re ye bi derseke dî, bi dersa zimanê erebî ku nehw, serf û bîna e, kîtabekê tedrîs dike ku navê yê Tesrîfa Izzî ye, ew jî saet hefte, roja înê Seydayê Mela Henefî dîse dersa xwe dibêjê, dersa Wecîz fî Usûl el Fiqh saet şeş e. Hêvîdar im yanî ku em karibin xizmetê bikin, tiştê ku ji we jî tê xwestin ku hûn piştgirtiya me bikin, Ku win vê rûpela hane win nav xwe de bela bikin, win piştgirtîkê bidinê de em karibin vî dengê hane em di nav geleka de bela bikin. Saeta we xweş, Xwedê Teala ji we razî be înşallah. Xwedê Teala we biparêzê, hîmayeta we bikê ji heme musîbet û belaa înşallah. Xwedê Teala miradê we jî di van salên ku werê de sala nû de umniyatê we, derdê we înşallah Xwedê Teala hemikî ji we re bi cî bêne înşallah. Spas bo te jî Mela Yûsif, Xwedê Teala ji te razî bê. Teban me behsa Mela Yûsif jî nekir. Min ji we re negot ka Mela Yûsif çi dersê didê. Mela Yûsif dersa me hemika didê. Yanî me negot, yanî rojeke wîna nîne ku Mela Yûsif dersê bidê, lê Mela Yûsif dersa me hemika didê. Ji ber ku Mela Yûsif direx her dersekê ku em didin, ew heft dersê ku min ji we re gotin, her heft dersê hane Mela Yûsif pişt kamerayê, pişt stûdyoyê rûniştiye û xizmetê dike, bela dike, didê û distênê, seyda hazir dike. Yanî ji bîr nekin ku seydayê me jî xitiyar in, seydayê me bi emr mezin in. Dibê ku gelek ji wana di meselê teknolojiyayê de, di meselê teknîkê de yanî ji heq jê dernekevin. Mela Yûsif em jê re dibêjin çi? Eskerê ku nexuyakirî. Fe Xwedê Teala xêra te jê binî serê inşallah. Ême em sadece xizmetkarê xizmetkaran in wallahi. Xwedê ji te razî be inşallah. Xwedê Teala ji te razî be şêxê min me te eciz kir. Gelî birayê ezîz hevalê bi rûmet Xwedê ji we razî be heya vî saeta hanê we em guhdarî kirin. Bi rastî jî ku tiştê eyer ku şêx îro anê hat ziman vî vîdeo hanê hûn du sê dora guhdarî bikin bi rastî jî hûn ê tiştê pir nû û heya niha we nebihîstibû hûn ê bibihîzin ji wî û hûn ê jê fêm bikin înşallah teala. Em ji te re dibên Xwedê ji te razî be gotinê te yê dawî dua bike ji me re em mal ew xwe bernama xwe bigirin înşallah teala. Xwedê ji te razî be înşallah Mela Yûsif Xwedê Teala tewfîqa te bidê û ya me hemika û miletê me înşallah Xwedê Teala me biparêzê ji kêmasiya ji xirabiya Xwedê Teala hifza me û beşeriyetê hemî bikî bikê ji van nexweşiya ji van musîbete ji Xwedê Teala jî dixwazin ku ya Rabbî vê musîbetê vê nexweşiyê ji nav dinyayê tevî jî rake ji Xwedê Teala jî dixwazin ku ya Rabbî rehmekê li miletê me Kurd bike ku em jî bibine weke xelkê Xwedan heq û maf û heta careke dîm hevdu bibînin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Selam ve rahmetullahi ve berekatuh.